Îro li Qamişloyê Rêxistina Pêl a Civaka Sivîl bi hevkariya Ofîsa Têkiliyan a Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê derbarê peymana 29 Çileyê de panelek li dar xist. Hevserokê Ofîsa Têkiliyan a MSD'ê Hesen Mihemed Elî diyar kir ku peymana 29 Çileyê wekî bersivekê ji bo guhertinên siyasî û navneteweyî û pêdiviyên herêmî pêk hatiye. Hesen Mihemed Elî diyar kir ku pêdiviyên objektîv û daxwazên Kurdan hebûn ku bûn sedema gihaştina peymanê. Di heman demê de da zanîn ku vegera li modela navendî ya berî 2011 êdî ne mumkin e. Destnîşan kir ku ezmûna siyasî û îdarî ya ku di salên borî de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk hatiye, bûye beşek ji rastiya nû a Sûriyê. Ji ber wê daxwazek heye ku pisporî û ezmûna ku di salên borî de hatî berhevkirin were parastin. Mihemed Elî got ku peymanê têkiliya di navbera aliyan de ji çarçoveyeke ferzkirinê veguherandiye danûstandineke siyasî. Mihemed Elî diyar dike ku nîqaşên li ser perwerde, zimanê kurdî û rêbazên xwendinê yên Rêveberiya Xweser hîna jî berdewam dikin. Her wekî teqez kir ku divê peymana 29 Çileyê bibe bingeheke destûrî ji bo avakirina siberoja Sûriyê û kevirê bingehîn ê damezrandina wê. طالما الشعب السوري ناضل من اجل اسقاط النظام يجب ان نتجه نحو مسار بناء سوريا يعني. Karekî nû e ji bo avakirina Sûriya pêş, ji bo Sûriyeke Sûriyeke ku nevegerê berî wê çikê de ne ku Sûriya nevegerê berî 2011 û nevegerê dewleteke navendî.